min ziman. Yani min de trene dest pekir. Başa min dit ku ez ku de trene de nebim ez nikarim senaryoyu bilsin. Êdî ji bo wê senaryo ji bo nivîsandinê min çend caran şeş heft caran jî İstenbolê heta Batmanê ez bi trêna kewinê sal berê ez bi wê trênê heft caran min bilêt kir û ez çûm Batmanê. Yani nêzîkî wê demê her rêwîtiyek du rojan dikişand, nêzîkî çel û heft saat dikişand. Yani nêzîk arda rojan ez di rê de bûm, di trênê de bûm û min ew senaryo nivîsî.